Em eşîra me em Sînkanê Kîkan in. Em berê li gor eşarê yê Kîkan dibe. Berê Sînka eşîrek mezin Erfa Kîkan bû. Îca em ji Tirkî daketin bela bûyînê. Hinek li şora Xerbî ne merivê me, hinek li vam li şora Şerqî ne, hinek li nav Simêla li Çolbesan in, hinek li Herem Şidad in, merivnî me hene hinek milkê wan heye li Tilbeqirê mala Ebês ji wan dibêjin fixda wan ji ma li ma ew li Tilbeqirê ne mala Ebês in Sînkanê. Em ji Tirkî daketin berê min Bektaşiyê bûn û li Hedîdiyê bûn û wan gundana bûn û vê salî hatin Qiziltepe merivê me anha Mala Şakirê Xatê wan Birhîmiyê nê eşîrek mezin in xurt in. Şakirê Xatê marûf in Tirkî gişî di yanî çi meşakilê çê dibin ew li ser destê zariya Hecî Şakir wan Hecî Şêx Mûsa ana Hecî Şakir 500 salî wî çûyî rehmetê lawê wî ana îstîlam kiriyê Hecî Şêx Mûs. Ê bi Xwedê Me milk negirt. Bavê me hatin kalkê me wan bê direya tu milk negirtin îja em belabûyîne li Hesîka jî hene ema em bi xwe em sînkîne. Way fêde sînkan heyî di deftera Ustaz Hemîd Hemî Rehmetiya Hemîdê Hecî Dewrêş di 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 xistî deftera xwe yanî evaya Sibûtatekê ji Kurda gişê re û way Çayê Ebdulezîzê vir de yî fêde sînkan bavê me wan kalkê me lê derdiketin beriyê xwe yê. Îcarî ma bi navê Sînka yê fêde sînkan ana ereb giş îhtîraf dikin û pîkan jî zanin. Ê bi Xwedê ev ma wekî dinê Em ê bên çê. Li bajara hûn li li gundan em li gor gundê mervê me hene li yanî belabûyîne li bajara li Dirbêsiyê jî hene li Hesîça hene li Qamişlo hene ji te bêjim Serê Kaniyê hene Xwedê heya li Şamê jî hene li Helebê jî hene yanî belabûyîne kurd û em eşîreke erîq in ji berê de em yanî kîkanê esîl em in em sînkan e.